Resûl jî merdekî mêran şehîd bû ew bi mêranî. Li gundê Eyşika Amed li paş pir qede û zîndan. Li gundê Eyşika Amed li paş pir qede û zîndan. Bi fitret pak û paqij bû ji exlaqê nebaş û pîs. Cesûr û hem çeleng û jîr ji kufrê re dixwend meydan. Bi malê xwe feqîr bû bes bi îman dewlemend bû pir. Neda paş xwe ji dewa heq bi zîndan û bi tehdîdan. Neda paş xwe ji dewa heq bi zîndan û bi tehdîdan. Resûl piçûçik bû ez nexweş bûm. Ez nexweş bûm heft heyt salî bû ez ji malê qetiyam. Resûl nanê min çêdikir, şîva min çêdikir. Wer Xwedê wî salih çêkiribû. Yano di nava wî gundî de belîkirî bû. Resûl exlaqî wî ji esle ji Quranê bû. Resûl yano ji xwe şanzdeh salî bû min zewicand. Digot dayê min guha got hemd ji Xweda re şikir kî te me zewicand em ji guna xelas bûn. Got em bi îslamê hesiyan nema em guna dikin. Û Resûl xebatak çalişma kir Resûl jî îslamê re dikir. Xwezîkî ana bi her xortî re heval ba. Xwezî ana bi her xortî re ba û her xort jî bi wî miqamî rabana. Resûl kanîbû şevkî da miyanoka qerek, bozek giş yek bikira ji bo yê dînê Xwedê bigeriyana. Ji vana piştî ku me dînê Xwedê qebûl kir, me ji dînê Xwedê me got hemd ji te re. Me got em ê we bikujin, got em ê we ji gund derxin, got em ê we çer bikin. Yan her du gedê min û hevalê min em yek bûn. Şande ser min got tu jî ji vê evî vekişe, tu jî hevalê wan nebe. Min got wele tişkî diba ez vedikişam feqet riya Xwedê serê min jê re oxir be. Çimkî min ji Xwedayê xwe xwest. Min digot çi? Min digot ya Rebî. Min digot te Hezretî Îsa da diya wî ew jî wek min jin bû. Min digot te va weliyê gi da diya we ew jî jin bû. Çima te welîkî neda min? Ji wê royê heta îro. Ya Rebî tu şahid bî hîna min newtî xwezîka Resûl şehîd neba. Ev kelîme natî devê min û nayê devê min jî. Çimkî Resûl liyaqî wê şehadeta xwe bû. Piştî ku Resûl me heqî qebûl kir, got em ê bavê te bikujin, got em ê we bikujin, me em me ji we ew nekir. Resûl ji de'wa Xwedê re hêja bû. Mize Emer jî dixebitî, Lamîh jî dixebitî, feqet Resûl behr bû. Rokî ji xwe du heb sîleh di mala me de hat girtin ew ket hefsê. Ew ket hefsê, sê ma di hefsê de ma. Piştî sê ma pir zilm li me kirin wa zalimê neyarê dînê pêxember. Pir zilm li me kirin, şevkî Hemze li binê gundê. Avê de ji Hemze da çû min got qey Hemze kuştin. Resûl ket hefsê. Ket hefsê ma bavî wî. Bavî û Lamî Himan. Ew kirin bavî wî jî ket hefsê. Bavî piştî ket hefsê herdu li cem hev bûn. Ez çûm cem wa. Ez çûm cem wa got dayê qey tu mereq dikî tu diqeherî min got na. Got te ji min re nego ek min vî tişta dî min got min got. Min got min dî emrê Xwedê min xewnak dî ciyê Resûl di hefsê de yî ez çûm ez wî li rûniştin mêrik û jinik a li wê dera bû û min du cara ziyaretiya pêxember di vê xewnê de kir min kir û got tu îcar çi digerî? Min got ez digerim min cinet bidiya çawa bû? Got ku ê qîniya te bi wê pîrekê got cinet ev e. Ma çûm hefsê, Resûl di hefsê de min ze kir eynî ew cî. Min got Resûl viya çi deng e? Got gedeyî. Min got wê çaxê jî vî denga dihat. Ê got Xwedê bike yek hefsa min yek şehîdiya min. Ji min re awa got. Bavê wî ew panzdeh roj bavê qediya ew hat berdan bavê tê de ma. Hema giş xwe ji wî ew dikin ha. Rokê me mêze kir em li ber derî ne min dî berra wî da. Berra wî da xwe avêtin dir. Min got Resûl werin dir. Min got Resûl werin dir min dî wî. Key dibêj kifrê re xwe di meydan sekinî got hûn min nekujin hûn ne layê bavê xwe ne. Got ji we re sekinandîm. Tu carî wî tawûz li ber wan neda û ji dehwa Xwedê re jî Resûl hêja bû û ji ewladê min kişî jî ji xwe malê Xwedê pênc layê min û keçikê min. Min digot hûn her pênc têke her çar e her pênc hûn têkev hêlik mêzînê Resûl têkev hêlik mêzînê mîsyona Resûl giran e. Digot çima day? Min digot Xwedê ji min re eqwa sana wî neqişandî. Ek biçiya Diyarbekir ba ta dat hemêza min da rûtinişt. Çawa me ra gedekî piçûk royê 20 car kane maçî ki Resûl di hemêza min da bû. Rojekê ez li ber dîwarê xwe rûşkandî me hat ser ewê got çima misilman tên mala te? Min got misilman ez mecbûr im were tê mala min me werine. Got cara me li ber wî hîna me li ber xitiyê xwe qe kelîme nekiribû ka ez pîrek im. Me dî wextakî ew kir, qise kir wela hawê Xwedê. Min got kesekî deng neke li ber zalim îman nanî. Min got zalim, tiştê tu dibê bira liyaqî te be. Got ez ê te bikujim, kevirkî awa girt. Ya Rebî tu şahid bî, ne xof ket qelbê min, ne ez tirs, tew min nizanîbû yano min dikuje. Hat bera ser serê min de, ez hêla walê re derbas bûm hatim. Min tew fehm nekir, 20 heb li min civiyayî çawa Resûlullah ji nav mişrîka derket, Allahûmme selî ala seyyidina Mihemed. Kesê nikay yan kesê ew nekir, vana jî yekî nikay destê wan bikira. Gişan digot lêxê destê wan negiya min. Ev wî awî hatim ketim dûr. Xwedê Teala qedand di nav wa de. Yan her zilmik her hawakî bi me kirin, Rebê min diqedand nika çi kî jî bikirana. Û em jî netirsî. Erê malek bû şanzde mal bû. Çimkî wê qeweta Xwedê dabû me hukmê me nû kî kê me vê qeyamê li ber wa bikirana. Hew tek eman û yek pîr kî heftê salî diyan bû ew yê alîkariya me dikir. Ji aqrebê gişî. Wele me Xwedayê xwe qebûl kir me beşer qebûl nekir. Û piştî siba şehîd jî şehîd bû. Bavî di hefsê de bû zatan tey. Ew şeva miştera gul Hemze girê da. Bav jî ket hefsê çû cem wî. Û tevî wa tenê li me nedikir ha. Hikûmatê jî li me zilm dikir. Dihatin dur, dihatin gund ji Emer re digot çi ê yek ê mezin digot tu were bibe hacan digot tu mêrikî efendî. Ê dinê ji Emer re digot ez ê çekê pexexê li xwe kim, tu bi têke binê erdê ez ê te derxim. Apê wî nê mezin jî digot tu were bibe hevalê me em ê bavê ser dewletê. Ê wapo xweş e min layê te bikujin. Got çima? Ê wapo tu zanî kî ye? Yano her kesê li me zilm kir a dewletê ji wan bêtir li me zilm dikir. Wela Xwedê qedand got tu here Ewropa jî were got tu riyad vekişkî jî Emer a got em ê te bikujin. Ê nikarîn Emer bikuşta Xwedê Emer kuşt. Lê feqet heqê Resûl şehîdî bû. Ji kişeqê Resûl şehîdî bû. Xwedê jî kir nesîbî wî. Em ne poşman in. Dawa Xwedê bû ser serê me, ser çavê me. Vay çar heb gedê min jî zindir dane. Şikir dikim, hemd û şikir. Emrê Rebê min e ser serê min, ser çavê min. Deh heb misliman wî çaxê hatibûn. Ji me re qala Îslamê kir. Piştê qala Îslamê kir, me jî qebûl kir. Me piştê dawa Xwedê qebûl kir û pêvin. Hinek xwedênenas wî çaxê hebûn û wa jî got kî dev ji dawa Xwedê berdin wî çaxê. Wî çaxê ji me re teklîfa mal jî kirin. Teklîfa mal wî çaxê qala hezar pezî kiribûn. Em ê wî wî malî bidin we dev ji îslamiyetê berdin. Ba min ji wa got. Got kî serê min herre û gedê min giş hûn bi serê bide ber gula. Car jî heta ji dînê Xwedê ber nadim û ez malê we naxwazim. Got, wa jî vî çikasan ji me re got kî ji bavê min re tu rûyê xwe de gişkî sîma xwe. Tu herî wela got tu herî surî werî tişkê wa gotin. Got canê xwe de gişkî perçeyê canê xwe car jî em ê te bikujin. Bavê min jî vegeriya ji we re wiha got, got çi ji destê we tê texsîr neke. Got hûn dikujin vay, hû di meydan were. Di wê çaxê de li qarşî gundê me zilamek rehmet kiribû. Bavê min jî di wê çaxê de çû wê tezî anî. Xweceyek weaz dike li bavê me di wê çaxê tesîr kiribû. Bêhtir dînê Xwedê Teala Hezkirina Xwedê Teala dikeve dilê wî. Ciya min di eslê xwe de berê de îbadetkar bûye. Nimêja wî serê wê bûye. Bavê min hinek nimêj kir hinek caran nedikir. Ja wexta çû vê tazîyanê hat nimiya wî artıq lê neçû. Ji wê pê ve şev nimêcê wî ji we re bêjim şev nimêc rojî got nimiya lê çûyî jî Êdî tekrardan qeza dikir. Xwe Teala tişkî werê, nêmetkî werê. Ja ew gundê hanê dê, yaşantiya me dê. Wa îslamiyetê zanîbûn, ne nizanîbûn. Giş hat cem me, giş jî dawa Xwedê qebûl kirin. Û wexta ku îsanê ji derve de werê, va Xwedê nenasê ji derve de werê, Emer û gedê Emer gi bikujin. Vana mêze kin, heta gedê me pêçekê gi tê kuştin, tirsiyan. Tay bavê min di hefsê de yî. Li wî gundî em tu ku tenê yaşamiştibûn. Ê gunda jî en mezinê me sadece birê min Lamîh eskeriya xwe kiribû. Va şehîd xwe jî 17 salî bû. En mezin yanî di me de hew Lamîh hebû. Û vanê de em guzatî gede bûn. Piştê wî apanê me hebûn. Apê min a ji tirsa çû. Îja wî çaxa ku li malê girê da, ez wî çaxê ya yanzdeh bûme ya donzdeh salî bûme. Ê ji min meztir Hemzeyî ew ji salkî ji min meztir bû. Serê sibê serê sibê bû ma Recebê bû. Me nimê kir em ketin nav ciyê xwe wa ji erdê me hajot. Wa erdê me ajot bû. Kekê min Resul Dere ji şofêrê motorê re bêje ku tu ji bo çi erdê min dajoyî? Sebebê ku tu erdê min dajoyî çi ye? Tu nabê vana êvarê de wa xwe denesene ew a xwe danîne. Îtifaqa xwe kirine serê sibê vêya here ser wî erdî Em ê lê girêdin bikujin. Di kuştina wa de jî yanî ne ku wî tenê şehîd dikir. Mal tevê geda piçûç mezin yê bi şî tişkî nedihîşt. Ji gula mal neqişandibû. Dervê de yanî cîkî tu bêjî gule lê neketibû tu nebû. Ê tavî wana ku xwe dûr da dirêj kirine. Dor mala me girtin, şehîd bi xwe tenê çûbû ser erd. Piştê sîlah dirên darin, ê yek berra didiyê, şehîd digiyê, digiyê wî însanî. Dike sîlahê ji dest derxe, berra wî de, ji wa yek di parra berra didiyê, parra berra didiyê, şehîd wexta şehîd dike berê şehîd bibe, gulekî lê dikeve tişt pê nayê. Pê wî ya xilas dibe. Ji wa yek dibe ya. Dibê law ka bê lê em wî nekujin, ê mezinê wa dibê, dibê em ê bikujin. Wexta dikuje canî wî şewitandibû, dibê laylon niqutandî ser, berra ser ser çavî dayî şewitandine. Şehîd xistine nav tilîsê pembo. Wexta ku havêtine avê, dibê av Wî nebirî binê xwe. Neçû binê avê. Mêze kirî nar binê avê, dibê kevir xistî telîs, telîsê pembo, nav wî cesedî wî, boyê ku her binê avê. Wî şiklî wî davên avê ama wexta wî şehîd dikin, ew xwedê nenasê ji wan re gotibû gerî min vî însanî bikujin, gotibû gerî min caxlê xwe jî tê de reş bikin. Yanî wî şewitandibûn. Va dernê wî ala alem Xuda min şaş neke care pê xistibûn yanî ava dernê wî ser çavê wî. Yanî îz hebû wî çaxê tê şê me.